Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em wîn geştine pêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran weko hîn zanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanekê zor berêzekê bo wê yekê lêk nêzîk bûyne ku pitir lêk têgeştineka hewên bînerên xoştivî û mêvanê zor berêz çêbîtin. Bo ev rûke jî û helbijartina babetekê em bêjîn yê zor zor pêdivî û giring em rabûyne mêvandariya mamosta û hunermendê zor berêz Mesûd Arif ku ew ev rûke ger xwedê hez ketin dê bû me behsê em bêjîn dramayê û şanoyê û sînemayê ketin ev e ev her sê babetên gelekên giring it kîş qonaxa pêşkeftinê dane û em çi bikin dê pitir pêşkevin û yan em bêjîn bo çî lawaziyek heger hebî tê de heye egerê lawaziyê çi ne û heta dîmayê ev pisyare û çendîn pisyarê dî dê iş mamostayê hunermend hêne kirin û wekî her car jî min divêt ez bîjim hewe hîn şên bi rêka wan jimara ew ê serşaşa me diyar hîn rastewxwe peywendiyê me bikin û her pirsiyareka hewe hebîtin arasteyî mamostayê bikin sebaret em bêjîn babetî û bo zengînkirina babetî. Bo çi dibêjim zengînkirina babetî çinku me nevêtin em ji babetî derkevîn her pisyareke hebîtin bila bo wê çendî bîtin ku em mifayî jê werbigirîn. Mamosta tu gelek gelek bi xêr hatî ser serê min ser çava. Gelek spas biha. Zor zor spas. Mamosta ker em dest pêkê em bêjîn li dramayê dest pê bikeyîn em bêjîn cenabê te wekû êkiş hunermenda û gelek karên hunerî te kirîn û em bêjîn berin yas li parêzgeha Dûke kir me behsê rewşa dramayê û em bêjîn sînemayê bi giştî bikeyê li seranserî Kurdistanê û li parêzgeha Duhokê bi taybetî em dê bêjîn di kîj qonaxê de ye? Drama bêguman yek ji em bêjîn qonaxên gelek sext û hestiyar de nûke em tê de dijîne ve. Drama me ya Kurdî em nabînin ku geştiye astekê cîhanî yan ta astekê lokaliyê ku me bi xwe bi xwe jî têr kete ve. Renge vê jî komeka hokara hebin. Ev hokare jî vedigeriyê te ve bo yê çendê ku ta nûke bara pitir saziyên em bêjîn çi wekû televîzyon yan hindek dezgehên dîtir yên ku bi ser leyanên siyasî ve girêdayî ne, qelsatiyeka tê de heye. Ev jî vedigeriyê te ve hem bo we'ya civakî hem bo we'ya desthilatê ku di zorbezorî van saziyan de tu biçî, eger em ber xwe deynê parê tê te terxankirin bo drama yan bo karê hunerî bi şêweyeke giştî, renge li du mahîk lîste bê te nivîsîn. Ev yek ji wan hokarên gelek gelek karîger e di nava nebûna dramayeka pêz di nav civakê me de. Du, pêtiviya serbixweya xwe werbigirî te ve. Hunerê me bi şêweyeke giştî çi sînema bî çi drama bîtin, em wekû şêwazê kompanya kar bikin. Gelek cara me behsê vê qeyranê ya kirî ku ta nûke dewlemendê me yan mirovên zengîn yan mirovên xwedan pare qet bîr wê çendê nekiriye ve ku bê saziyeka hizrî yan saziyeka ciwaniyê bi danî te ve ku tê de berhemhînana dramayê bîtin, berhemhînana filmên sînemayê bîtin, berhemhînana filmên televîzyonî bîtin ku ev e jî bîte girêdanek bo bo wê çendê bişêtin wekû kertê taybet û wekû bibîte xwedan saziyeka vê em bêxîne di nav bazarê de û bazarekî bo çêkeyî nebe çi bi şêwazê nîşandanê bîtin yan bi şêwazê DVDya bît ya bi şêwazê firotinê bît bo van dezgehên ragihandinê û em Tê de bibîne ve ku drameka kurdî li astekê baş yan astekê hunerî yê dirist bête nîşandan. Belê. Welatê pêşkeftî û em bêjîn ku xwe bi hunerî ve dîtî dê bêjin huner nasnama em bêjîn gela ye û belku em jî we dibêjîn. Ez bawerê me ev rû ke welatê me pêdivî ye her em bêjîn çend bête niyasîn jî belku em bêjîn kêm e çinku belku em di qonaxê destpêkî dayne û hebûna em bêjîn hikûmeteka Ya karîger û bi gelek tiştan. Boçî heta vê gavê madem em bêjîn huner nasnama gela ye û em pêdivîne jî ku em bi hunerî xwe bideyne niyasîn. Boçî ev rûke layenê peywndar wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê dê li dîmahîk xala xwe nivîsît û huner jî. Bêguman me got ev e vedigerê te ve bo têgeh û merîfeta du layene. Yek civake ku bêdeng ma ev e beramber van tişta, du desthelat e. Desthelatê jî da wexta em têyîn em rexnê dikêşîne ber em bêjîn bo nimûne merceîyet û cihê herê dirist ku bîr wê çendê da bête kirin dramayek yan filmekê sînema yan filmekê televîzyonî bête çêkirin dê wizareta roşenbîrî bîtin. Wexta em behsa wizareta roşenbîrî bikeyin eger hat û em datayê ku vê dimayekê her kesek pê agedar e, Ji ber van barûdox û zirofê ku bi ser Kurdistanê de hatî û bi ser Iraqê de hatî bi şêweyekî giştî û li Rojhilata Navîn ev ev bûyere peyda bûyîne ve, tu dibînî ku poînta. Pareyê te te dan bi Wezareta Roşenbîrî. Wekû ev pointe ku rast e renge wekû şêwazê pare bigehîte milyara yan bigehîte milyona dînar yan dolar hatîne xerickirin. Bes em ji bîr nekeyîne ve ev pare bi gorey çend datayek hatê te dan yek ji wan a çend karmend hene di nav hikûmetê de bi navê Wezareta Roşenbîrî ew pare jî hatiye hesabkirin. Du, bêplaniyeka bêplaniya di Wezareta Roşenbîrî de tano ke me dîtî ku gelek cara me viya em karê hunerî bikin yan ew karê hunerî yê hatiye encamdan Me bi çavê xwe dîtiye ve çi ast bûne bûyne, çi level bûne bûyne, em nizanin ketiye ber kîjan standerta da ka kîjan filmê sînemayî bête çêkirin. Gele cara me hest pê dikire ve eger hat di Kurdistanê de hunermendek karekê baş encam bidetin, wekî uqûbekê tête ber ku careka dî bûyînîne karekî bikete ve yan di gelek gîr û bît heta bişê careka dî karekê hunerî encam dete ve. Ev bê textîta heyî di nava hikûmetê de ya ku kes jê agedar ne ewê jî Renge gele hokar hebin. Gele car em di ber xwe de yîne, renge lanekî siyasî ev Wezareta Roşenbîrî ya wergirtî wekû xwe îdarekirina wê ya kirî. Wexta ev wezîre ji vî lanê siyasî çît lanekî dî siyasî tê careka dî planeka dî û bi rengekî dî û ser û şinî tête kirin û hosa wext yê ji me yê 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 ji me derbas bûye me neşiya em çi tişta bikeyin. Ev e wekû rexne li ser la lanê desthilatê û wekû ku ew parê tête dan Em bêjîn ku sererayê wê çendê de poîntayê hatiye dan ji mecmûeyê eger hat û em bêjîn 17 sedê ku bûdca terxankirî bî bo Herêma Kurdistanê, di layanê dîtir de bêplaniya hikûmetê boye ka çawa ev kare hatîne encamdan. Layê dîtir dîsa em dê dubare wê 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 axiftinê dubare keyne ve ku pêtiviya civak jî xwe li beramber van tişta hestiyar bibînî, civak jî rexnê bikişte ber va tişta, kesanên dewlemend di nava civakê de eger hat û bi kulturê xwe ve girêdayî bin, Eger hat bi deng û rengê di xwe ve girêdayî bin wekû te îşaret pê day, pê tibiyê ew jî bêne meydanê û li vê çendê bêdeng nebine ve bêjin em vî şêwazî qebûl nakeyne ve, pê tiviye astê hunerê me, astê rewşenbîriyeta me li li astekê bilindtir bîtin. Di xala siyê de ez rexnê dikêşime ser hunermenda jî. Belê. Pê tiviye hunermend jî beramber van bûyera bêdeng nebin. Hunermend bi xwe bi xwe bên, gelek cara em bînîn ku tan û kes saziyê hatîne damezrandin di nava hikûmeta Herêma Kurdistanê de, Dibînî me rêveberiya sînemaya hey, me rêveberiya şanoya hey û digel wê jî de gelek cara peywendî digel televizyon û gelek saziyê dît hatîne girêdan. Welê dîsa jî ev hunermende nehatîne sîstemekî danin. Çi bo sînemayê bî, çi bo dramayê bî, çi bo şanoyê bîtin yan bi şêwazê bilêt firotinê bîtin. Di vî welatî de ta nûke me dîtiye ve hikûmetê jî ta radeyekê hunermend yê tembel kirî an budceyekê dibû destnîşan kete ve Wextê ew jî tê di vê bûdcê dibe çi bi karê sînemayê bî çi bi karê şanoyê bîtin, tu dibînî bêy beramber xelkêk tê ber xwedetê, me neşiyaye em vê bikeyne pare, me neşiyaye em vê bikeyne bîzae, em neşiyayne vê bikeyne saziyek di nava xelkî de ku wekû pîşesaziyê em serederiyê digel de bikeyne ve ku xelk jî êdî pêtiviye bizanîtin çi tiştiyê bi bihanîne ciyanê de huner jî yek ji wan tişta ye, wexta tu têyî saetekê filmekî bibînî yan saetekê şanogeriyekê bibînî pêtiviye tu pilêtê bibirî û parê wê pilêtê bidey. Me bêplanî di nava hikûmetê de bo vê çendê jiyayî. Tanoke saf nebûye, tanoke nehatiye serrastkirin ku hunermend bişêt kar biketin, çi karekî sînemayî, çi karekî şanoyî, çi karekî dramayî, merceîyetek hebîtin ku bişêtin pareyekî werbigirîte ve minet hikûmetê nebîtin yan minet çilana nebît û karê xwe encam bidetin. Belê mamosta. Bê pareye jî were sehke vî filmî. Meselen tê hête belavkirin, filmek dihête nimayîşkirin filan holê li filan sînemayê li her erdekê bi ser astê Kurdistanê. Bê pareye bes were sehkê. Xelk dê kêm hêt. Baş e heker em bêjinê tu dê parey dey. Tu bêjî xelk bêt. Bê guman evê jî gelek hokar hene. Yanî bi rastî jî ez bijme te ser wê tecrûba ku me dîtiye ve di Kurdistanê de wexta bê pareyî bîtin xelk jî bê qîmetî ber xwe dide wî tiştî. Eve jî saykolojiyeta kesan e di nava civakan de. Wexta tu bibînî grûpek ya kar dikete ve vê grûpê çi lêvil ser nebin. Eger hat û kompaniyeka sînemayî bîtin ez karê derhênanê bo filmekî bikem dil ser min zarûr bît reklameka geleka baş bo bikem, reklameka geleka serdemiyane bo bikem, Di mecbûr bim kevme nav xelkî de, di mecbûr bim ew stafê em pêk ve kar dikeyne ve hemî şêwaza bi kar bînîn ku di çawa xelk qesta berxwedana vî filmî ket û di çawa bilêtê kirî. Bes wexta parê hazir tête dan û tu çi para ji xelkî wernegirê negiriye ve tu dibînî hem reklam ya lawaz e, hem hatina xelkî ya lawaz e, hem xelk jî yê bê ageh e ji vê meselê. Dîsa me got ev e barekî hevpişk e, çi wekû hikûmet, çi wekû hunermend, çi wekû civak, divêt em hemî pêk ve dest Bêxînet navdest de kar bo vê çendê bikin ku heta noke kar bo nehatiye kirin. Belê. Heger ev em bijîn heta vê gavê behsê me yê giştî bû. Em behsê. Parêzgeha Duhokê û devera Badînan bikîn. Me behsê wezaretê kir û em bêjîn ev boça tête danan û ka tête dabeşkirin her çawa bîtin. Tu dibînî dabeşkirina vê bocê eva ku em bêjîn serva bête dabeşkirin bo encamdana kara el her sê parêzgeha û germiyan jî digel ve. Tu dibînî parêzgeha Duhokê kêmtir ji wa bûye û lewma karên wê belkû yan lawaztir bin yan diristayî negehişt bin. Ez bawer dikim li gelek bajêr re ev kêşeya heye. Tenê renge bajêrê Hevlêrê bi şêwazekê dîtir bî. Çimkî di nava sîstemê hikûmetê jî de ev e berî renge nêzîkî sê çar saleka bît wekî la merkeziyetekê ya peyda bûye ve ku her bajêrek beşê xwe yê pare werdigirîtin. Welê hemî sazî wekî yek nîn in. Yanî ez şêm bêjim ta berî çar sale şnîka yan sê sale Rêveberiya sînemayê hatiye bi ser rêveberiyên giştî ve li her bajêrekî. Ez şêm bêjim rêveberiya dramayê bi tenê ya di Wezareta Roşenbîrî de hê li Hevlêrê li bajêrên dîtir nînin. Bes bi şêweyekê giştî bi rastî jî ne tenê ev e li li Duhokê li bajêrên dîtir jî hovneka heye. Hunermendê baş, karên baş li paşiyê mayne. Pitir wexta em dikevîne bê sîstemiyê de yan bê planî, mebesta me eve ye. Mîzacê kesokî dewrî dibîn te ve, Meselen hevalênî dewrî dibîn te ve, mesele eger hat û kesek çûyî cî, eger hat û çi dîvçûn bûne bin yan çi meselen yasayî nekevne ber singê wî de, dê şêtin çar, pênc, şeş heta deh kara jî encam det ku hemî destê wî tê de bît û ser destê wî bêne kirin. Ev e hemî ji bêpilaniyê derdikevî te ve. Lew jî me got beşekî de em dê berê xwe deynê ku pare hê tê te terxan kirin, bes beşê dîtir de tu berê xwe deyê vê bêpilaniyê de, Vêca êdî meselên gendaliyê derdikevin, meselên pare xwarinê derdikevin, meselên lawaziya kara derdikevin. Ji bo wê jî ev yek ji xalên gelek giring e ku ta nûke em dramayeka hêz ne di Kurdistanê de û ne di bajêrê Duhokê de nabînîn. Zor can. Em dê vegerîne ve ser bajêrê Duhokê û drama Badînî lê di em de va peywendiya wergirîn. Bavê Dêrkî demê te baş? Elo dem baş kekî bilbil tu yê çawa yî bira? Zor zor sipas tu yê baş bî wila ez gelekî baş im. Wez'ê te? Gelek gelek sipas destxweşiyê li hungur dikem û xêrhatina mêvanê xwe jî dikem bi rastî. Zor zor sipas bo te bavê Dêrkî fermo. Gelek gelek sipas. Bi rastî ez ewê destpêka bernameyê ez guhdarî dikem. Eger me bi hemî axiftinê tu ez gel mêvanî me. Eger vêrê mirov sehketê wek midaxelek bi rastî. Eger mirov sehketê hunermend yan huner yan werziş tebîî jî welata dehîn tê eke mirov sehketê eke mirov piştevaniya van biketin di nav welat de bes lê mixabin yanî ev weko huner an werziş tebîî jî sê rubi bi xelkê me ve girê daye taybet eke mirov sehkete gencî kekê bilbil li vê jî li me Kurdistanê ev e yanî vê gavê hunermendekî dibêjim. Xwedêyî jî berpirs e yan mihafiz yan berpirsê lefê yan her kesek bîtin. Pênc felekan dide hunermendekî di hevalê xwe ji wî dikin. Nabî ji konê de ez û hevalê xwe tiştekî dikin, tiştek heyî deme hemî ya. Yanî ev e ev e ya hey mabeyna heta hunermenda jî de bi rastî. Xwedêyî jî min gelek hunermend huner hunermendî mêvan kirîn kekê bilbil wextê xwe ez wekû bêjim hunerdost im. Bes min ê dîtî taybet yanî dê bînî hunermendê min hêt şexsekî ket Kurdistanê de. Tu dê bû Wekî wekî Kak Mesûdî gotî yanî ser mîzacê kesokî gelek kar têne birêvebirin. Belê belê yanî divê hikû yanî hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê ku ez bêjim harîkarî ne dê harîkariya şexsekî ye ew jî şexsekî harîkarî wê ye behsî xeberî. Yanî heke Piştevaniya hunermend û dibîjî ji derveyî welatî çi her tiştekî vê girêdayî ku hunerî be. Dibînî ku di sê derfeta de tê ku bê di tu strana ser şafê bêjî bo hizbekî yan bo şexsekî. Aya tu bo ji bo hemiyan nake hemî pêk ve bê hema ferqoşdayî di vê de. Tebîî jî gelek hunermendên me yên mala xwe jî şexalê hişdarî tiştî ku hikûmet harîkariya wî diketin ku kemiyekê çêbî. Behsî xeberî ez ê xelo çelû ke binimûne. Yanî bigavê berpirs in. Du sê defa bere xelo çelû. Bexteşê tarîkariya hunermendekî dikir û sal 87 hunermend e. Ev destxweşiyê li gotem hêvîdar im piştevaniya van hunermenda tebîî ku mifayê keyîne Kurdistanê û zor spas bo tekekê Zor zor spas bo peywendiya te ser çavên min babê Dêrkî babê Eynasê. Êvar baş. Alo. Êvar baş. Êvar baş. Baş berê. Ser çavên min fermo. Mamosta min du pirsyarê heyîn bo cenabê hewa û ama bo hikmetê jî her. Belê, heger babetî ve girêdayî bît xizmeta te dayîne fermo. Ev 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 kesê tê hîn dibêjin hema kesokî şûn dikin. Fehlen kesokî şûn dikin. Bo hikmet bo va şûn dikin. Ne bo. Ne bo miletî şêdike. Heke filmekî biyanî bînin dane ser ser sînemayeka kurdî bêjinê were ev filmê biyanî ye. Bi hezaran xelkê me diçite pêş vî filmî û dê parey jî dest ku erê ev çi pêş vî filmî. Were? Belê. Êkî êkî xelkê Dihokê hey yê yê zîrek e. Yê yê şereza, derhênerekê qewî ye. Şêt filmêk sînemayî yê mukum çêketin. Bes de'm nîne, de'm harîkariya vî şexsî nayet kirin ku ev şol ketin. Dê hindek ji kolanê çend filmekî çêkin kine CD dine sîka carekê dê saetê divê te dê ji filman rej bîtin. Belê belê. Û ya duê jî eva sêmêrê jî holeka hatî çêkirin holeka sînemayî ya standerê cîhanî ye. Bawer bike ke tu vê pê holê hol ya xilas kirî hişte te îftîtah nekiriye. Ew hole heke kefte karî hizar kêmasiyê pê holê de heye. Belê. Û holeka yanî dijmete nimûne nimûne hol e. Belê her ev e bû babê Înasê. Her ev e bû gelek Zor spas bo piştekdariya te me peywendiyeka dî heye. Alo. Sîdra. Sîdra êvar baş. Hezkem peywendî zî daxil bibin. Alo. Belê Sîdra fermo fermo. Selam aleykum. Serçavên min aleykum selam. Destpêkê ez destxwejê filmê te dikim gelek can e. Filmê çawa? Û her ez e dipirsiyaran. Xêr hatî ser çawa. Belê dest xweşî li mamostayî. Belê zor spas. Peywendiyek dî me heye? Belê mamosta em babê dêrkî tabîî dibêjîn boçûna wî jî gel boçûna te bû lê babê Eynasê dibêjîtin boçî filmê biyanî Xelk diçîte pêş, lê bo çiyê di me xelk naçite pêş. Tu bêjî ev ez çi ye ji koaletiya filmî ye, em bêjîm giştî yê pêşkeftî ye? Ne, Yê di biyanî çi ne pêş, çi ne pêş xelk? Belkî gelek hokar hebin. Eger yê di biyanî çi bine pêş, me tenê lêvilekê heye Duhokê de ku em bibînîn, ew jî Fîstevala Duhokê ya Enternasyonal ya Sînemayî ye ku me dît xelk dihat. Bes bo hemî filma wek yek dihatin. Bes ez şêm eger wekû xwe ez bersivê ser vê pirsiyarê bidem. Ev e girêdayî kesatiya civakê me ye. Li hemî ciha wisa ye. Bi rastî jî me jî wexta destpêkê karê hunerî dikir û nûke jî wexta em derdikevîne ji derve vî welatî gele cara tesadufa çêbûyî berpirsek yan rêveberek yan kesekê li astekê bilind û cihê qerarê ye wextê dibînî pêşwaziya xelkî bo me û ew rêzgirtina ew li me digirin Yanî heybetî dimînin. Wexta em têne nav welatê xwe de ew rêzgirtin ebed nîne. Ji ber wê jî tu dê berê xwe de eve saykolojiyeta xelkê me ye. Wexta tu têye mêvankirin, tu diçiye vîstevalekê yan tu diçiye cihekê yan tu karekê çi şano bî çi sînema bî. Wê rêzgirtinê wî qedrî bo te danin di welatê me de çend ew qedirgirtin bo hunermenda heye. Yanî bi rastî em têşîn. Ew êşana me çi ye? Eve derdê me ye li vêre wexta em behs dikin. Wexta em rexnê dikişîne ser hikûmetê, wexta em rexnê dikişîne ser saziyê xwe, wexta em rexnê dikişîne ser civakê xwe, Wexta em rexnê dikişîne ser xwe bi xwe jî, çikî di wext dem yê ji me çît. Pêtiviye em ev rike dest pê bikeyn, me heta nûke çi plan nînin, ne di Wezareta Roşenbîrî de, ne di Encûmenê Wezîran de, ne di nav Sendîka Hunermenda de, ne di nav xelkê me de ne çi çi plan nehatîne danan. Tenê bo hewldanek nûke jî yanî hêşta heta nûke me behsê wê çendê nekiriye, em komeka hevala yê rabûne ew jî her wekû heval, Êk duwek ji Duhokê, êk duwek Silêmaniyê, êk ji duwek êk duwek ji Hevlêrê. Me wekû projeyasayekê viyay em dirust keyne ve çi bo sînemayê bî çi bo dramayê bî tin em deyne ber destê Perlemanê Kurdistanê. Dîsa jî bi agedariya Wezareta Roşenbîrî û cenabê Wezîrî ku xoşhalane wezîrekê tazeyê hatiye danan ew jî Seydayê Xalid ku pêk ve em hemî harîkar bîn desta bikeyne nav destê ku du da tinê sîstemek bête dana bo sînemayê. Ew sîstem bo çi kesanî ne. Ne Çi faydê madî digehte min ne çi faydê madî digehte wê grûpê ew em pê rabûyne ve em ê cuhdekê şexsî serf dikeyn heta sê kombona jî nûke me yê encam dayn di xîlaliye ve heyv û nîve de bes tinê bi hûn de ye ku çi nebîtin me sîstemek hebît em şêm deyne ber destê hikûmeta xwe sibay eger lanek hat yan kesekê dewlemend hat yan eger hikûmeta me beşekê parey dana em çawa çi rê çi rê çi şêwaz Em vî pareyê bînîn ku bişên em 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 filma pê çêkeyne ve. Bes ez dibînim eksî vê gotina hevalê me yê dimayekê telefon kirî. Xelkê biyanî gelek tamezrotê di ber xwe de ne filmên kurdî. Yanî bi rastî çîrokên seyr yê di nav Rojhelata Navîn de heyîn, çîrokên seyr yê di nav Kurda de heyîn. Hemî tiştê me rengê yê cewaz bi ji dinyayê. Û ev tiştekê gelekê berbaw e. Her mirovek hez ket kulturê. Welatên dî yê dinya dî bizanîtin. Ez bar dikim em gelek tiştê Ewropiya zanîn bes Ewropî heta nûke tiştekê me nizanin. Em gelek ji ser dîroka Ewropa zanîn bes ta nûke me neşiyaye ku em dîrokeka dirist çêkeyn ya avakeyn ya binivîsîn ya bikeyne film ya me hey roj bi rojê jî em ê ji bîr dikeyn û em ê kulturê xwe ji dest deyn em ê hemî tiştê xwe ji dest deyn. Belê mamoste her babê Eynasê behsê çêkirina hola kir û Epe teb'en babetê me jî bû çêkirina hola û em bêjîn ne holên em bêjîn wekû yên cîhanî yên here pêşkeftî dê holekê de çêkirin û gelek mesref dê lê te kirin belkû dîmayê em bêjîn kesanekê wekî te hunermend şinîdî ji te wêrê dibîn dibêjî ev hola belkû kêr karê hunerî nahê çimkû tu dizanî rast e ev endazyar e û zanî dîwarê tu dê çike çawa bes Belku nizanîn dê çawa şano tuêrê ve hête kirin. Erê agehdariya hewe tête kirin berî duristkirina van cîhetên wisa? Ez bi te tecrûbeyeka biçîk bêjim. Renge berî çend saleka min jî îdara şanoyê werdigirt vî bajêrî de tenê carekê ev tişta hate kirin. Bes ew jî di kîjan qonax de hate kirin? Qonaxa wergirtina bînayetî de hate kirin. Yek ji holên here mezin û here girîng vî bajêrî de wexta em çûyn ku em tenê berê xwe bideynê aya ev hole bi kêr şanoyê tê yan ne, me bi hemî serahet gotê ev e bi kêr nayêtin. Çikî bo dengî cihê hatiye çêkirin, mesrefeke gelekê mezin li wê holê hatiye dan, nîveka wê holê reng e, wek ku dibêjin dewar e bi erebî yan zivrî tên tu dê şêy dîkorata lê guhorî dîmenekî bo dîmenekî. Bê agedariya hîç layenekî ev tişte têne encamdan. Ya duê xwezî hat bane encamdan. Me çend hol Dihokê de hene, çend hol hatîne çêkirin, me çend hol şanoyê hene, me çend hol sînemayê hene. Yanî tiştê em dikeyn wekî kolacek ye. Te'da em ê berik vetînin. Sal bo sal me hewla day hindek cîhaz, hinek sîstemê baş, hinek dataşoyên baş, hindek prêmer û nîşandana filmên baş wekû cîhaz û sîstem bên bikevine Kurdistanê de ku cihê îstîxrabê ye ev pare hemî Hedr dibît Kurdistanê de tu dê berê xwe de her layanek şnî eger hat û dilsoz bin bi wî karî şniyê dest pê dikin û ê va sîstema tînin. Pareyekî gelekê mezinî hatiye xerickirin bi navê termîmkirina hola, bi navê nîjenkirina hola, bi navê kirîna sîstema bo hola bes cihê daxê ye em nabêjin ku hemiyê tê te dizîn û xwarin bes yê bêserûber dibît û çi qîmet namîn te ve û dimayekî ê ji kar dikevin û kes jî mifay ne hunermend jê dibînît ne bîner û xelk jê dibînît te ve. Zor can. Kak Mesûd, dê bînî dem bo demî dramayê em bêjîn zaravê soranî hene. Em dê bînîn hek çend kêm jî lê em dibînîn yê teyîn. Boçî yên devera badînî hind jî nînin yanî gelek kêmtir in. Tu zanî destpêker di serê programî de me behsa vê çendê kirima ve. Gotineka heyt hunerî de dibêjî jiyana rojane kartêkirinê li hunerî diket û ne berû ne berovajî ye. Yanî Eger hat û nûke em karekê şano yan karekê sînema yan dramî çend hewl bideyin, eger hat û barodoxê me yê siyasî, barodoxê me yê aborî, keş û hewayê me yê bar nebît, yê harîkar nebît, em neşên çi guhorîna bikeyin, em neşên çi tişta encam bideyin. Ev pirsiyare jî wekî wê ye. Waqiek e em tê de. Em sê heta çar bajêrê di Herêma Kurdistanê de em bajêrek behdînî ne. Di vî bajêrê jî de em yê hatîne ji bîrkirin. Me bi xwe bi xwe jî çi bi xwe nekiriye be. Ev rastiyeke bajêrên dî karekê baştir bi xwe encam didin. Sponserên rastgotirê teyn, xelkekê baştir piştevaniya hunermenda dikete be wekî tu li vê rê dibînî. Min eve bi rastî divê. Reng reng ez rastî jî vê dibêjim. Gele cara biraderê min gele aciz bin eger ez bêjim bajêrê Silêmaniyê ji bajêrê Dihokê pêşkeftîtir e. Ez kurê Dihokê me. Ez jî gelek hez dikim bajêrê min gelekê pêşkeftî bî. Xweziyên min bû min bin. Xweziyên min li vêrê bin. Zimanê min û zimanê xelkê min bibore wekû lehce yek e. Hemî tiştê me yek e. Qedera me yek e, xewa me yek e, em êk şev dibînîn, em êk germa û serma dikêşîn bes wexta tu çi ye? Hindek bajêrê dî tu dibînî pêngavit baştir yan dilsoziyeka baştir yan xaka we mulaîmtir e ku tiştê dî bête encamdan. Ev e ne tenê ez wê rexnê dikêşime ser van mesela ku xetayê di xelkê me ne. Welê dîsa jî wexta dibîte teqsîmkirina desthelata jî tu berê xwe bideyê hemî gava me ew uqda xwe biçîk dîtine ya hey. Çi stran gotinê de bîtin, çi di karê sînemayê de bîtin, çi di karê şanoyê de bîtin, çi di karê çîrokê de bî, çi di karê şiirê de bîtin. Em gelek xwe biçîk bîne ve. Heta nûke ez dibêjim her dîsa babê Sîdra, babê hevalek ji wan a behsa mesela genca jî kir. Ma dê genc çawa çêbin? Eger hat û em Em rêzê lê ku du negirîn. Eger hat û em dengê yê ku du nebihîsîn yan guhdariya yê ku du nekeyne ve, di kengî me wext hebîtin em guhdariya gencekî bikeyn. Di kengî me wext hebîtin em rê bideyn kesekê dî ava bibîn. Û em yê dibînîn ev muanate hemiyê teng. Ev rastî ne. Ev car em bi xwe jî ne tarîkarîn. Çi weko desalat, çi weko lanên siyasî, çi weko saziyên heyî di van bajêra de, taybet bajêrê Duhokê de, çi ew kesê çin berpirsatiyê werdigirin û ku karekî encam deteve tu dibînî ev ev tişte hemî me got zêdebarî civak û zêdebarî kesan in dewlemend ku hemî ne tarîkar in. Di vê dewamê de em zivrîne ve. Camêra ew ji me zîrektir in. Ew pitir hewlat den, muessesatê tu pitir in. Lew jî tu dibînî ku karên dramayê bi wê bêseroberiyê ve ku ez ne digelim, ne astekê berz e, ne astekê baş e, bes dîsa jî ji me bizavtir û ektîvtir û karekî yê dikin. Belê, zor can e. Em dê peywendiyeka dî wergirîn dinya. Dem baş. Elo selam aleykum. Aleykum selam fermo. Xêrat mamêvanê ez ke. Zor zor spas fermo. Min hinek bi hunermendiyê hebim. Belê kerem ke. Min divê ez bizanim ka ka çend curê dramayê hene. Belê. Her ev e bû? Belê gelek memnûn. Zor spas bo te. Belê. Mamoste. Rastê negeştim. Bêjîtin min divêtin kak Mesûd bo me wê çendî diyar ketin ka drama jî cûr heye yan her drama drama ye. Ne gelek curên dramayê heye. Me drama xwe şerekê gelekî mezin ser vê peyvê tê kirin. Me drama şanoyê de hey, me drama sînemayê de hey, me drama televîzyonê de hey. Bes pitir ev navê drama bû zincîre em bêjin yan heleqata tê te bikarînan. Ber wê jî de drama ne mena wê helqe ne. Drama mena wê fi'lek e, mena wê kiryarek e, mena wê karek e ku tê te encamdan. Ev car çinkî ev kiryar û kare pitir ya piçe piç re yan ya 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 parçe parçe ye di nava zincîre em çi bêjin heleqe em bêjin yan zincîre temsîlî ku têne encamdan. Ji ber hindê jî em bi kurtî navê wê dibêjinê drama yan navê wê ya lê hatiye nav lênan Ku drama ye, eger ev xwe drama hemî karên hunerî dramayê vedigirî de be. Belê, mamosta vê gavê em bêjîn kiryareka geleka berbelav û û em bêjîn wekû êşekê lê hatiye hemî dezgahên ragihandinê zor beya we em bêjîn vegirtiye ew jî dublaçkirina dramayên biyanî. Tu bêjî eve jî bibîte eger e ku hunermend xwe jî lawaz bibît çimku yê dibînîtin hemiyê têne dublaçkirin û parekê mezin jî Yanî tête lê mesrefkirin heta bêne dublajkirin. Tu bînî evê jî hev bîte eger e ku em bijîn hunermend xwe jî em bijîn dest û pêt wî siz bibin êdî neşê bi vî karî biketin. Cih daxê ye hejariya me jî û valatiya me jî bîte hejariya berdewama hemî tiştê me di jiyanê de. Ev saziyên me diya rêzgirtinê ez vê çendê dibêjim wextat ên van Zincîre drama yan van zincîre temsîla lê deneve yan van helqatînin dublaj keneve kengî waqi'ê me waqi'ê Korya êk e, kengî waqi'ê me waqi'ê Sînê êk e, kengî waqi'ê me waqi'ê Tirkiyê êk e, kengî waqi'ê me waqi'ê welatekî erebiyê dî êk e. Eve ji nahiyekê de ku gelek karîgeriyê li ser berênî, ser cîlênî, ser zaroka peyda diketeve. Du, ev ev hejariya em tê de dijîn eger hat û Me pîçeka mejî hebîtin, em parê ku serf dikeyne ve bila em çend dramayekê di astê wê çi bît û çawa bît gelek gelek nirxtir û bi qîmettir û baştir e ku em rabin wî parê deyne hindek miselselên dîtir yê dublajkirî bo zimanê kurdî ev car çi lehce bît soranî bît badînî bîtin em bînîn bê xînet nav malê di xwe de çunkî hîç tiştê we û yê me pêk ve me girê nade te ve. Dîsa ve jî dibîte xalek bo lawaziya kesatiya me, dîsa ve dibîte xalek ku tu dê nû keçî berê xwedeyê gelek gencê me yê guhdariya heta stranê, strana tirkî dike, strana erebî dike, strana zamçi diket, belê guhdariya strana kurdî nakete ve bo çikî me giringî nedaye vê çendê, çikî hêla me jî da em hejar bûyne. Ev hêla me jî wextê em hejar, ew parê me hey jî em beyn deyne xelkekî, em nayînîn li xelkê xwe li mala xwe bi xwe serif keyne ve. Ji nezanîna me bû. Bêguman. Belê heger em bijîn em çêrokên xwe bînîn ev roke bikeyne drama xelkek bîn em xwe bînîn çinku belku ez û tu hindek tişta zanîn tu dizanî bes yê hey nizanîtin yanî eve dê mêşkê xelkê jî pitir hête em bêjîn Bawer bike bi sedan, bi sedan, bi sedan çîrokê dihên di nava Kurda de ku ew çîrokê li astê mirovatiyê ne her tu ji Mem û Zîna bigire bibore her tu ji Xec û Siyabenda bigire her tu ji Emê Gozê bigire her tu ji van stranên filklorî bigire her tu Ji çîrokên Enfala bigire, her tu ji çîrokên Be'sê Jê xilas nabî. Jê xilas nabî ev e. Hemî jî kulturê mirovatiyê ye, hemî jî jiyana me ya rojane ye ku em tê de derbas bûn. Tenê hejariya me jiyê me wel me naket ku em bînîn va bixîne ser lapera û ji van lapera em bîne beramber kamîrê û piştevaniyek bo van kesa hebîtin ku tenê wî karî encam bidin. Ne piştevanî bo hebît ku jiyana wa dewlemend bibin yan bibine xwedanê dixwe sermayekê mezin. Zor çûn. Em deva peywendiyê wergirîn kak Beyar. Êvar baş. Êvar baş kak Beyar. Alo dem baş. Ser çavê min fermo. Bi xêr e bila mêvanim te dikim. Zor zor spas fermo. Bira erê drama Badînana gelek a kêm e. Belê. Sora me ya dîtî sora çêdike niza erê pare nîne. Ew hikmet harîkariyê nake di şi bo me Ev bêhneka xweş bû mamostayî behs kir ka eger çi ne. Belê. Belê belê. Babet gehişt. Her ev e bû kak Beyar. Zor zor spas bû te. Kak Hewar. Elo. Belê fermo. Dem baş. Ser çavê min zor spas fermo bira. Xêr hatina mamosta Mesûd Harifî çi? Zor zor spas bû te. Pisyara min sebaret erê boçî filmê sînemayî li dê li sînemayê derve hêne pîşandan xelkek dê bi xwe bînî de em li vêrê jê pê biherî. Zor pisyareka cihê xwe de ji pisyarên me. Yanî dê ji derve bînin em li vêrê nabînî. Belê zor zor spas bo te kak Heval. Serçava û spas bo hewe û ez çavê Seydayê Mesûd maçî dikem. Zor zor spas bo te. Belê mamosta eve êk ji pisyarên me bû boçî xelkê jê bêbar e. Gelek spas bo vê pisyarê. Zanî kêşe eve ye ku film çêkirin û sînema jî komeka qunaxa ye. Ne tenê êk qunax e û film çêkirine û êk ser dê belav bîte ve. Me li vêrê gelek pejarî, gelek derdeserî ev qunaxe jî derbas kirin. Belê em çi bikeyin ku niha me nîne wexta me bazarek nebîtin ku filmê kurdî tê de bête firotin. Me bazarek nebît ku kompanyayek xwe li filmekî bikete xwedan. Ez ê tenê tecrubeyekê behs kem, ew jî wexta me filmê Nêrgiz Bişkivîn çêkir ku rengê yek ji filmên destpêkê bû bo vê deverê ku kefte ser 35 û pîçekê derkeft û çend fîstevaleka çavt xwe vekirine ve wî filmî. Duhokê de em hatîn me digel kompanyayeka lokalî ku ew destpêşxer bûn em çûyne mehkemê û me eqd jî bo îmza kireve. Belê çinkî eve ne karê me ye. Karê me em filma çêkê. Karên yasayî, qanûnî, pêtiviye hindek layenên dîtir di pêş de bin dilsoz bin bo vê meselê. Hatin me film nixiste destê wan de. Çûn birine ji derve ku filmî kopî ken bînin bi si'reka gelek geleka minasib tenê me viya ev filme bo xelkî bête diyarkirin. Eger pareyek jê hat em wî pareyê deyne berhemhênerê filmî ku mamosta Mihemed Mihsin bû wekû pêşmergeyek bi spasî ve em vê dibêjîn yekemîn tecrube ewî xwe lê kire xudan. Me got bila eger pareyek bê da ew jî piştgerin bibîtin bişêtin palpiştiya filma biket û dubare film bêne çêkirin bila çi pare negihne me jî. Me wextê da ev wê şerîkê piştî çend heyveka min pisyar kir gelek biradera pisyar kir ku boçi ev filme di bazarî da nayête firotin. Min pisyara wa dikir da bêjin negeheştîne wa din û ke bo wa bey niza di çend kartona deyne wan. Dimayekê wexta me viya em bên heq û hesaba bikeyne ve ka film çi lê hatiye gotine me xwe bêdeng kin eger ne divêtin hîn 3000 dolara bidene me. Min gotibû çi em 3000 dolara bideyne hewe. Gotî film nehatiye firotin, me yê kopî kirî, me heqê xwe jê derneyêxistiye. Yanî bi rastî jî ev e yek ji wan xala ye ku êdî hunermend gelek sist bibîte ve, xav bibîte van mesela de. Tu filmekî çêkey, bi sala bikeviye çiya de bêyî ku tenê xewna te ew bît hindek pareyî ku bibîte bazar nav xelkê te de tu bêyî bide destê berhemênerî ku berhemêner dîsa palpiştiya filmekî biket. Kompanyeka lokalî ka çi pare birîne, ka çawa birîne, hemî wijdana wê eve bî tişnîka bişte te tu deyndar û qerdarî bîne tu sê 4000 dolara bike destê min de, bi rastî jî eve jî yek ji kêşên here mezin e. Ez vê gileyê nakem eve ser wê kompanyê, qezda min û mebesta min jî eve nîne. Mebesta min eve ne ne rêkeka plankirî ye, eve nebûna bazarî ye. Eger bazarekê dirist hebîtin, ew bazar eger hat û ew filmê çît neyête kopîkirin, ji belkî jî hatibine kopîkirin, belkî jî çi qanûn li vêrê nînin, çi yasa li vêrê nînin, belkî ew jî rastgû bin, em vê çendê hemiyê nizanîn. Mebesta me ev e ku qonaxa duê piştî film tête çêkirin qonaxa hebûna bazarekê ye. Me heta nûke bazarekê sînemayê nîne. Heta nûke sînema nebûye yek ji giringî û tiştên zirûre ka çawa em avê vedixwin, çawa em xwarinê dixwin, çawa em cilkî dikirîn, em wisa biçîn filmî jî bikirîne ve. Nûke hindek pêngavê têne kirin hindek televzûna de ew jî pareyekê renge gelek gelekê mezin nîne beramber çêkirina wî filmî ku beramber weşandina filmî ya nîşandana filmî ew ji bi rêka kompanyayekê ye ku hindek pareyê bo wî filmî. bizivirîne ve film lê têne nîşandan. Eger ne, ev e pirsiyareka mezin e û kareke mezin bo bo pêdivêt û pêtiviye me bazarek hebîtin, di televizyon mecbûr bin çin ji wî bazarî kirin, kompanya palpiştiyê bikin filma, kompanya agedar bin, berhemhêner ne tenê derhêner, berhemhêner esas e di filma de ku ew e yê bi dan û standin û pare û kirîn û hemî tiştê filma radibîte ve. Vîca sêvîdar me çende çê bibît ne tenê ka kewar civakê me hemî bêbar nebît ji bînîna filmên kurdî. Belê mamosta em bêyne wextê me yê berhev dîmayîkê veçîtin û tewerê me jî em bêjîn gelekê em bêjîn berfire ne. Em bêyne behsê şanoyê bikeyn. Şano li parêzgeha Dihokê em bêjîn em dê vê behsê xwe keyn behsê giştî nakeyn. Cenabê te çi az da dibînîtin? Çenda pêşkeftî ye? Çend maye? Şano jî wekî dramayê ye yan baştir e? Bi rastî şanoyê jî qeyrana xwe ya heye. Şano jî karekê huneriyê gelekê bi zehmet e, karekê hisiyê gelekê bi zehmet e. Komeka hokarayê dibûyne eger ku şanoya me jî lawaz bibîte ve ku ev rûke reng e eger hat û tu çar heyva pênc heyva karekê şanoyî yê baş yê li ast nebînî berî hingê eger hat binekirin jî tenê dibîte çalakiyek ev e nabîte astekê baş bo şanoyê ku ev bibîne ve. Reng e bi rêzgirtin ve ez vê dibêjim çend kesek wekî tilên desta karekê cidî û baş têgihiştîne ve ka çawa karê şanoyê bikin û çawa karê şanoyê encam bidin. Welê berî hingê hikûmetê em wisa tembelkir bûyîn grûpên şano jî wekî dikana lê hatibûn. Wekî dikana jî berê xwe da rêveberiya şanoyê her da çin 10 milyoneka, 11 milyoneka, neh milyoneka, heşt milyoneka jê wergirin. Çi heq û hisab dîv da nebû da çin karekê şanoyê encam bidin. Astê we gelek gelekê lawaz bû. Nûke jî ez wê dibînim rengê her ew hokar jî sebeb bin bes ez nabînim ku şanoya me li astekê berz e, ez nabînim ku xemxoriyeka baş ji layê hunermenda xwe bi xwe jî ve ez vê bêjim. Ez behsê qeyrana aborî nakem ev e çend meheke hemû gehên jiyanê. Bes ev e tiştekî neyê em bêjin ji mêj e ev e çê bû e. Neyê û ji mêj de em bê astîn. Belê ji mêj de em bê astîn bes aborî ev e çend demeke. Çend heyveke welê hatiye ve. Yanî wê jî me qeyraneka mezin a heye, me kêşên gelek mezin ve reng e, kêşên wê ne wekû kêşên sînemayê bin, du dinyayên jêk cuda û gelek cêwaz in, his û ruha di şanoyê de heye, reng e tu wê di sînemayê de nabînî, sînema pitir hunerê dewlemend e û lanê teknîkî û para werdigirî te ve, şano gelek lanê hisî werdigirî te ve, bes ev e jî vedigeriyê te ve ku dîsa min got gelek eger hebûyne ve xelkê me. Nabînît zarûre ye. Xelkê me wê rexnê nakêşte ser me şanovana bêjît boçî kar nînin. Şanovan her çende nûke jî ew behsê tête kirin dihokê de ku karek bête encamdan û ev kare pilêt bête firotin ku sibayî xelk yê hez kir bêt wî karî pilêt bibînte vedan behsê wê qeyrana para nekeyne ve û bizanîn ka dê çawa şên ev grûpe karê xwe yê şanoyî encam den û berdewam bin. Belê. Eger em behsê Rolê Peymangeha Hunerên Ciwan bikeyne li parêzgeha Dihokê, em bêjin di astê pêşvebirin û xurtkirina şanoyê de. Tu çawa dibînî? Spasî ve ez dibêjim bi rastî peymangeh jî akademiye jî ku renge vegeştina sala şeşê ya ji min were cîlê jê derdikevin, xelkekê jê derdikevît ev eger çi nekirbîtin ev şano vanê derdikevin dê zanin kîjan kar li ast e, dê zanin qeyran mebesta me çi ye, dê zanin karê Ast wextê tête encamdan û karê bêast jêk cuda keneve. Çi nebît yêdbûyne palpişt yan em şên bêjîn eger hunermend jî nebin tezewuqa fenî ya li defana peyda bûye ve. Rast e li gor xewn û astê tumûhê danîne bes dîsa jî ez bêjim firseyeka zêrîn e ku mehedeke ve nêzîkî 20 sal e berdewam ne tenê şanokar e belkî muzîkvan e belkî teşkîliya texerij dikete ve dîsa kuliya Adabê beşê şanoyê çi bûye ve nêzîkî pênc şeş sala ye ku eciyalê jê derdikevin yan gencê jê texericê dikene ve. Bêguman ev e hemû başiya xwe hey bes ta ev mirove bi şên delîvên xwe bînin, ev rexrêberîn ke me behs kirîne ve, dergehên dirist bibînin, ew bi xwe bi xwe cidîtir bin ser karê xwe lê bigeriyê, lêgeriyana dirist bikin da bişên rolê xwe yê ku ev e berî çend sala tu wê wî cî de, tu wa peymangeh û wan kulîja de xandiye ve bikene waqi emre ku Praktîk ev rike kar bikin şanoyê de di nav civakî de. Zor can. Em dê Kurdistanê wergirîn ev e du car e peywendiyê me diket. Kurdistan demê te baş? Belê. Mixabinî ve cara duwê jî peywendiya Kurdistanê nema digel me. Mamosta em behsê hebûna hola bikeyn em bijîn holên yên dirist bû şanoyê em bêjîn ew jî wekû nimayişkirina filmekê ne yan dramayekê ne yan em bijîn holên şanoyê baştir in. Ne bawer bike holên şanoyê jî ji mêj de me ev kêşe hebûye di bajarê Duhokê de. Renge bajarên dîtir jî ji bajarê Duhokê baştir nebin. Bibore ez ser behsa bajarê dî dikim çunke berdewam e kontakt û peywendiya ê berdewam em şeredana dikeyn. Di nava Herêma Kurdistanê de em zanîn mianatên hevalên me yên şanokar û sînemakar bajarên dî jî çi ne. Hol Tenê cihê daxê ku me holeka baş hebû di bajêrê Duhokê de, ew jî hola Mihemed Arif Cizîrî bû. Bi egerekî ku berî renge sê meh, çar meh berî nûke ev hola hatiye sotin, îflîcbûneka dîtir. Berîngê jî hatibû nîjenkirin. Hatibû nîjenkirin, belê bi kojmekê pareyê baş, layteka baş tê de bû. Dilê me gele pê xweş bû. Heta hinek ecîzê sînemayî hatibûne di wê holê de, bo fîstevala Duhokê par sal hate bikarînan. Bibore. Cihê dilxweşiyê bû ku me me hizir kir me şiya em holekê nîjenkê nebe. Çunke eger tu bêya rastiyê ew hol nehatiye çêkirin. Ew hol geleka kevn e tenê nîjenkirinê ser hatîne kirin. Ta nûke Duhokê de me holeka şanoyî nîne. Ta nûke Duhokê de em gelek bêbehrîn ji van van mesela. Nûke jî em bîr dikeyne ve eger em karekê şanoyî encam bideyn an vê tu di holeka geleka biçîk de encam bidey ku ne cihê wê dirist e an jî vê tu biçiye cihekê dîtir tu mecbûrî cihê şanoyê Ku bi zimanê şamê dibêjinê cih yan panta yan yan mekanê wê tu mecbûr cih çiye cihekê dîtir nimaj bike ve ji netîceyê ku te çoxlin şanoyê di bajarê Duhokê de nîne. Belê heger me hol nebin dê bîte rêgirek ku em bêjin şanovanê me şanoya xwe li ser cadeyekê pêşkêş ketin yan jî em bêjin li cihekê vekirî weko parkekê. Me hol hebin jî te bi xwe bersiv ber nûke da. Divêtin wekî mesela wê ye, eger me hasf hebî divêt me şaswarekê baş hebîtin. Eger me şanokarên baş nebin ma em di hola çi lê keyne be? Yanî me şanokar jî diristayî nînin. Carê em di qonaxa lêgeriyanê de ne. Ez wê rexnê dikêşime ser xwe û hevalên xwe ku pêtiviye em cidîtir bin, pêtiviye em kar bikin wekî cenabê te îşaret pê day. Ne girîng e em di hola de bikin. Em çiyên studyeka wekî vê jî de karê xwe encam bideyn. Em çiyên cihên galeriyayê jî de karê xwe encam bideyn, em çiyên holên biçîk jî de encam bideyn, em çiyên ser cada jî de encam bideyn. Eger em xemxor bîn û cidî bîn û eşqeka mezin me bi hunerê xwe û dîrok dîroka xwe civakê xwe hebîtin. Bes di wê xalê de hin şên rexnê bikêşine ser me, carê em ne gelek cidî ne bo wê meselê. Zor can e ev em bêjîn îtîrafeke em bêjîn lawaziyekê. Mamoste eger em behsê deqên biyanî bikîn. Deqên biyanî erê gel Em bêjîn waqi'ê me, civakê me diguncin ev ê ku vê gavê şanoya de têne bikarîna? Guncandin bê guman wexta em bêjîn deqê cîhanî tecribên dinyayê em werbigrîne be. Renge berî salekê jî dîsa em li welatekî mêvan bûyn, welatekî wekû Almanya deqê kabrayekî nerwîcî bikarînabû. Dîsa di şanogeriyeka dî de deqê kabrayekê ispanî bikarînabû. Yekî yê Lorkayî bû, yekî Henrik Ibsenî bû. Ev e gelek tiştekî rewa ye. Mesela bo nimûne eger em deqekê wekî Dayika Azal û Min Şicae yê Brêxtî bînîn, daykeke di di şerê cîhanî de çi bi serî tê te ve. Peywendiyê vê malê, peywendiyê ji vê malê û ji derve wê gerekê çi lê tên, peywendiyê vê malê û desthilatê çi lê tên. Tiştên gelek rewa yê deqên cîhanî de heyîn. Deqên cîhanî jî wexta em cîhanbûnê danîne pişt, wateya wê ku behsa Kêşên mirovatiyê dikete ve yan piraniya mirova xwe di wê kêşê de bîne ve, ez bînim tiştekî gelekî rewa ye, tiştekî gelekî baş e, welê deq bo deqa cuda ne. Hinek deq hene ku gelek nêzîkî civakê me ne, hinek deq hene gelek em xwe tê de bîne ve an ew azar û meynet û tiştê ku tête behskirin heman tişt bi serê me jî hatîne ve. Hinek deq jî hene belku em bibînîn ne xêr behsên de kêşên dîtir diket rengê em wekû civak hêşta negihiştîne wî astî. Ber wê de bila hebîtin. Îşala deqekê biyanî bî, deqekê Ewropî bî, deqekê Emrîkî bî, deqekê Asyewî bî çi kêşe me diyal vê çendê nîne. Bes me kêşeya diyal qeyran û nebûna şanoyê heye. Belê mamoste em behsê sînemayê jî bikin wextê me gelekê berev dîmayekê ve çî çend pisyareka sebare sînemayê jî şarezayek ser peyda bîtin. Em behsê bajêrê xwe dikîn. Bajêrê Duhokê ya ji min ve wextî de me holek hebû, holeka sînemayê me hebû ya ji min ve vê ew jî nemaye. Parêzgeheka wekî Duhokê û heta vê gavê êk hola sînemayê jî nebîtin. Eger bo çi zivir nebe. Her sînemayê jî em bijîn em naçîne pêş. Budce nîne. Yanî lawazî ye gelek. Me got ez bijîm em di her zivrine ser wê Belê her ez zivrî te ve wêrî. Ku wexta me jî xwe de hejar bîn di gelek tişt bi serê me yên. Carê em hêşta bi hest bi wan. Yanî xwe êk jî nîne. Lawaziyê gehişte dîmayê. Em wexta behs keyne ve boçî me li destpêka programî behsê poîntata kir wextê pareyek bête terxankirin ku miletek nuke gelek gelek hewceyiya wê. Huner û rewşenbîriyetê ye. Bi vê qelsatiyê serederî digel huner û rewşenbîriyetê bête kirin, êdî te hol nabin, êdî te civakekê pêşkeftî nabît. Reng e ez vê hemî gava jî vê dibêjim û ez vekirî jî bi rêka programê hewe jî ez bijim, ez vê rexnê dikêşime ser desthelatê. Desthelatê civakên hosa dibin. Desthelatê civakên rewşenbîr nebin. Civakek nebêt ku sibahî serederiyê digel da bikete ve bêjtê me ev e divê te eve nekiriye, te eve nekiriye, te eve nekiriye. Êdî pêtiviye Ev e huşyariya civakî yan we'ya civakî berz bibîte ve va tişta qebîl nekete ve. Eger ne bi rastî jî bi rastî jî heta nûke êk hola sînemayê nehatiye çêkirin bajêrê Duhokê de, êk hola şanoyê nehatiye çêkirin bajêrê Duhokê de. Me behsê gelek me rexne kêş kêşa ber gelek tişta. Bes bila hinde cara jî wijdan em bêjin ev ev kêşe bi tenê kêşa hikûmetê Wezareta Roşenbîrî nîye. Vê dewlemendê me jî xwe lê bikene xudan, rewşenbîrê me jî xwe lê bikene xudan. Qutabît me zankoya ji de xwe lê bikene xudan hemî pêk ve hest bi hebûna vî civakî bikene ve ka lawazî di kîrê de ye destê xwe bidane ser wê lawaziyê bijin divêt eve bête çareserkirin. Cihê daxê ye ne em behs keyn ne civak behs ket bo deselatê jî xweş e eger wisa rê be Ha bêdeng ye. Bêjin li berê em bêjin xelkê Dihokê çû sînemayê yanî yê ji me meztir we dibêjin bêjin çû sînemayê taybet rojek hebû belku Aîla xwe digel xwe dibir û çû lê ev rû ke ew jî nema bi mixabinî ve. Em babetê dîr nekewîn. Mamosta Fîstevala Dihok ya filmê sînemayî bûye eger ku em bêjîn sînemayê li Dihokê pêş bêxîtin. Bêguman ez bawer dikem dîsa her vê stodyoyê de careka taybet em bûyne mêvan ser Fîstevala Sînemayê me behs kireve ku ne tenê bo pêşxistina sînemayê bo pêşxistina we'yê jî bo vî bajêrê gelek giring e hebûna Fîstevala Sînemayê. Fîstevala Sînemayê Duhokê de şiya pênaseyekê bide te Duhokê ez şêm bi hemî şefafiyet vê çendê bêjme ve ew xelkê em bînîn ku kesê çi cara hizir nedikir bajêrekî biçîkê wekî Duhokê bişêtin fîstevaleka bi vî hecmî ya Kurdistanî ser milêt xwe rakete ve bê guman hîviya çêdiket xewna çêdiketin barê gozarî baş dikete ve bo civaka bes dîsa jî eger hat û planeka baş tê de hebîtin ev planeya girêdayî bît ne tenê Wezareta Roşenbîrî û Rêveberiya Giştî ya Roşenbîrî vî karî rabît. Pêtiviye beledî jî destê de hebît. Pêtiviye wezaratê me yê dîtir jî destê de hebnebe. Hemî pêk ve planeka ya serxistî û ya êgirtî bi dan nebe ku belê fîstevala sînema Duhokê de şiyaye yan şêt eger hat û berdewam bibîtin ku we'yê sînemayî, kelçerê dinya dîtir, rewşenbîriya me ya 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 sînemayî û ya netewayetî me gotî mesela otêlêt me, mesela cadêt me, mesela teksiyêt me Hemî pê dewlemend dibin. Eger hat û ser wê planê dîsa biçîte ve, eger hat û ser wî me jî yê Kurd hat yê biçîte ve, yê ku di destpêkê de me sê sala kar kir vê fîstevalê de, ez bawer dikem gelek gelek baş bû, îcabiyatê xwe gelek gelek hebûn. Rengê hinek kêmasî hebin bes ew kêmasî nedibû ew mehne ku fîstevalê da poşîtin, fîsteval bi şêweyekê gelekî baş hat bû pêş. Ez nizanim ka dê ev salayê te encam dan yan ne carê ez xwe neyê agedar im. Belê mamoste em bijîn. Em dê lê danîn sê sala, em bijîn sê cara fîstevala li Dihokê hate encamdan. Ev fîstevala çend bûne egerek ku em bêjîn lêk gorîna hizira gel hunermendê me bi giştî ew ê Kurdistanê û parêzgeha Dihokê gel yê biyanî. Em bêjîn çend mifa iş ê ku dihate wergirtin nehate wergirtin çi ast bû astê wergirtina em bêjîn mifa. Bêguman di sala yekê de eger ez yek ji navê dadwerên fîstevalê bêjim ku Sedîq Bermekî ya, Sedîq Bermekî kabrayekî Efxanistanî ye, fîlmê Osame çêkiribû, fîlmê wî Oskara xaricî wergirtibû li Emrîka, kabrayekî gelekî berniyas e dinyayê de, heku hatiye Duhokê Kurdistanê gelek xoşhal bû ku kabrayekî li astê wî bihêtin, mêvanê me bîte ve, van fîlma bibînîtin, gel Kurda divêt ew kontakt bête çêkirin. Mesela par sal da Bêlatar hate mêvankirin ku serokê Lijna Dadweriye bû. Dîsa jineka Nerwîcî bû, dîsa kabrakê Elman bû ku renge min navit hemiya ne ji ber in. Çike ew beşê peywendiya pitir digel wan kesan da yêt ku peywendî bi sînemayê jî ve heye. Ne tenê ku eve derhênerên sînemayê bûne. Bes dîsa hemî tiştê me di vî welatî de pêtiviya plan hebîtin. Plana binî de eve ye wexta tu kontakt û têkeliyê digel wana çêdikê eve bişên Di demekî de ku ne fîstevala bî bila bên workshopa li vêre bidin, bila bên behsê tecruba welatên xwe bi me bikene ve, bila bên behsê çawaniya pêşkeftina sînema xwe bi me bikene ve, ev hemî girîng e ku fîsteval xwe de bibînte ve û bi rastî jî wexta destpêkê de me xwe li vê fîstevalê kiriye xwedan armanca me ev e bû ku em bişên bingehekê kulturiyê sînemayiyê bi hêz badînan de bidanîn ku bibîte pir di navbera başûr û bakurên vî welatî de ser esasekê netewatî, ser esasê sînemayeka cîhanî ya Ya pêzoya ku em bînîn. Rengê emrê wê sedo tiştek sal e bes gelek gelek a bi xurt e ev rûket hemî malakê de hemî civakekê de her mehfelekê heyî. Dîsa jî ez bijim ez hîvîdar im em wê planê bibînîn ku ew kesêt hatîne vî bajêrî ew peywendî digel wat berdewam bin ew derhênerêt Kurd yê li Ewropa yê li parçediyêt Kurdistanê ku gelek xoşhal bûn hatîne vêrê her yek ku bi tecruba xwe bêguman vêrê hemî têkelkirina hemî tecruba dibîte peydakirina delîve û tecrubeyeka Kurdî ya geleka baş ku em şên pê şanaz bîn û em şên bêjin eve xewna hemî Kurda ye li Duhokê yan Vîstevala Duhokê tête cihînan. Zor can. Sê vîsteval bi tenê li Duhokê bes in yan em bêjîn kêm in? Kêm in. Tu berê xwe bide kanê par ez bar dikem gera 65 66 ê bû. Carê emrê vîstevalekê sê sal bî çunkî salane carekê tête kirin. Çi kes bi sê sala dernakevît. Pêtiviye berdewam bibîtin. Divêt xewn ew bîtin ku wexta em bêjîn carê bila em lezê nekên. Bes heke emrê bûne 20 sal û bûne 30 sal û bûne 40 sal şinîka tu dê encamê tu hemiya bînî ku hemî vîstevalên dinyayê jî rengê wisa dest pê kiribin. Rengê hindek vîsteval tindek mehela dayê dest pê kirin. Hindek vîsteval tindek kompanyet biçîk dayê dest pê kiriye ve bo sala êkê û bo sala duwê hêdî hêdî ya berfireh bûye ve ku nû ken bînîn vîstevaleka wekî Kanê yanî ya êka wekî Berlînale salane bi melayîn dolara lê tête xerickirin û hindek sponseret xeyalî yê diketîne pişt van vîstevala. Belê mamoste. Vîsteval em bêjîn li Duhokê û Hewlêrê û Silêmaniyê têne encamdan. Ev e ser çi binema têne encamdan? Erê ev e wekû pêşbirkêyekê ye? Ser binemayê sêraê têne encamdan ku em hemî dijî yê ku dûy ne, ne Duhok çi bo Hevlêrê têlît, ne Hevlêr çi bo Silêmaniyê têlît, madam vîstevalek Duhokê bête kirin bo bo axiftina min jî bîra min hat, berî nabîte du hefteyê em li Hevlêrê bûyn, navê êkemîn vîstevala international ya Hevlêrê bi rastî bi rastî mirovî dikire girî. Ku ereb dihatin pêşwaziya me dikirin, ew parê can hemî dihate xerickirin, melayîn dolara pare li wê vîstevalê hatine dan, bêyî ku heta serokê vîstevala li xîtamê rabû bi erebî bi zimanê kurdiyê dayî jî neaxift. Ev e cihê daxê ye. Ew sêraa me ya ne dirist e. Ew eqlê siyasî li pişt va vîstevala ye ku nizanî dîrase ket bila êk vîsteval vî welatî de hebîtin. Bo nimûne te sînema li vêrê kir here muzîkê li Hevlêrê bike, here şêwekarî Silêmaniyê bike. Ka te çi divêt bikey bike. Bes bila hemî parê me biçîte di xewnekê de, ew xewn bila dirist bît. Ne tenê sê. Renge her bajêrekî nûke sê vîstevalê têne kirin. Ew sê rah jî ya hey. Dezgeh dijî yê ku du ne. Cih bo cihî dijî yê ku du ne. Ber wê jî de ev parçebûn û ev bêweî û ev sêraa heyî sêraeka niha dirist e û em hemî yê zarîbê deyn û dê hêşta jî zarîbê deyn eger em ser vî dest û darî biçîn. Babet gelekê fire û rûniştin jî li dev te hîç melel nîne mamosta lê bira der bêjin wextê me berev dîmahîkê ve çi heker me dîmahîk peyv ji cenabê te guh lê ba. Spas bo hewe, spas bo êvara Badînan ku bi rastî bo min jî êvareka xweş bû. Em daxwaza lêborînê dikin, me gelek gileyî û rexne û gazinde kirin û em ne reşbînîn, em geşbînîn panehiya Xwedê dê berdewam bîn û dê karên baş û pêk ve ê ku dibîn nebe. Zor zor spas bo te hunermend Mesûd Arif ku te ev rûke mêvan bûyî li dev me, heqîqet te em mezin kirîn. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gihiştine dîmahîka xeleka ev rûke ya bernamê heweya rojane êvara Badînan hîviya min ew e em şiyabîn pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikîn ta xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin hemî demên we baş.